Wî maqulo min got dîwana kekê Elî Begê em xweş dîwan e. Min got gire girê êr eşîra ber derê konê kekê Elî Begê psiyarê kûyê lev civyan e. Ez ê îro ji we re behsa xaşmêrekî bikim. Behsa Usivê Xwedo, serdarê sînorê Serhedê, gilavê herema Tendurekê, dostê Varansov Daşkofê rayedarê Kafkasyayê, destbiragê Usiv Begê Hesinî, serdaetiyê mala Gulî Cewer Axa, kekê Elî Siyarê Kûvî. Kûvî hespekî ne aynoyna ye, sorboz e. Gem, zîn û xemla wî ji zîvê avzêrkirî ye. Rejima pêsîra wî jî zêr e. Wekî mirov ne bide ne bixwe tenê lê binêre. Wexta Usivê Xwedo bi çek û rihêlên xwe kûvî siwar dibe, forma wî û xemla kûvî bihayê 500 mîlî ye. 120 salan ji berî vê li Serhedê efsaneyeke wisa nivîsiye ku hê jî tê gotin. Çendeke min dixwast derbarê wî de Vîdeo çîrokekê çêbikim. Lê min ê ji ku dest pê bikira safî nedikir. Xidirê bira, Xidirê Rizayê Gogê xezînek bexşande min. Pirtûka apê xwî nivîskar û serwerê Radyoya Rewanê ya Ehmedê Gogê ji min re şand. Usivê Xwedo kalikê wan e. Di pirtûka Dengê Kal û Bavên Me de mamoste Ehmedê Gogê çiqasî xweş behsa serpêhatiyê malbatê û herema Serhedê dike. De werin hela em herin wan çaxa. Seyrêya dê ji berî bûyîna Ûsif xewnekê dibîne. Yekî rûspî tê xewnê. Dibêje ji te re kurekê bive. Navê wî Ûsiv dayîne. Ûsivê te yê bibe xaşmêrekî çê. Ûsiv li nehiya Surmeliyê di gundê Ale Çalûyê de ji dayik dibe. Ev der niha di nav aqara navçeya Qulpê ango Tuzluceya Îdirê de ye. Wê gavê Alê Çalû li ser sînorê Ûris û Romê ye. Hema du kîlometreyan ji dûrî sînor e. Di serê salên 1900 de li Serhedê wek pêşeng di Ûsivê navdar hene. Her du jî bizma min ji eşîra Hesinyan e. Yek Usivê Hesen Axa ye, serkarê Êzdiyên Pişqafqazê, yê din jî Usivê Xwedo ye, gilavê Tenduregê û serdarê sînorê Serhedê. Sînorê Ûris û Romê yê Serhedê ji Qersê heya Bazîdê di bin çavderiya wî de ye. Her çiqas Usivê Xwedo serkarê sînorê Ûris e jî, tekiliyên wî bi mezinên Kurdên li vî alî sînor yê alî Romê re xurt e, tê hesibandin û hezkirin. Li Eleşkirê mala Surmelî Mehmet Paşa, li Entabê mala Sari Silêman Axa, li Wanê Husê Bûtkî dostên wî ne. Disa li Xerzan û Xinûsê qonaxên wî yên here û bi rojan bimîne hene. De wê çaxê qaçaxî pir e, terş û talan sînoran nas nakin. Ji ber wê geh li vî alî sînor geh jî li wî alî sînor gelek kes tên girtin. Hewariya wan û sivê Xwedû ye. Ji ber ku me got destê wî dirêj e, perda ber çavê wî tune, mirov ji kêf xelas dike. Cewoyê Memoyê Elo, Pîr Ûsif û Pîr Xeloyê kurên Pîr Elî li alî Romê tên girtin. Wan davêjin Kela Bazîdê. Ji Cewo re 101 sal ceza dibirin. Memoyê bavê wî hewariya xwe dixe û sivê xwe do. Dibêje, Destê min xwîna kurê te de be. Kurê min xelas ke. Dergavanê Kela Bazîdê nasê û sivê xwe do ye. Her tişt li silaveke wî mêze dike. Derî li ber ji xwe ber vedibin. Bi xêra wan çend girtiyên din jî xelas dike. Carekê jî 18 mêrên Husê Bûtkiyê ji Wanê bi sînor derbas bûnê li alî Ûris tên girtinê û wan davêjin gela rewanê. Û sivê Xwedo 18 mêrên wan dide berdan, rojekê jî dike mêvan. Dema rê dike, tivingeke bi qundax sedefkirî jî wek diyarî ji Husê Bûtkê re dijîne. Û sivê Xwedo merivekî bi îtibar e. Eleşref Begê Gulî Cewer Axa dibe serdeatiyê mala Cewê Şeviş. Eleşref Beg wek bavê xwe bi rutba generaliyê fermandarê alaya Şemsedînov e. De dehatên wê çaxê heft roj û heft şevan dikişîn. Eleşref Beg pir diweste. Serî sergiran dibe. Dixwaze qasekî serê xwe dayne. Ji ber ku qelebalix e, di mala dehatê de ev derfet tune. Ji ber ewlehiyê Beg naçe her malê jî. Xwe nêzikî û sivê Xwedo dike û jê re dibêje. Û sivê Xwedo Eleşref Begê bi şanazî tîne mala xwe. Beg ku serê xwe dayî tîne û sivê Xwedo jê re xwarinê dide amadekirin. Xwedê xerab ke. Dego wê çaxê hin kesên misliman nanê destê êzdiyan nedixwarin. Û sivê Xwedo ji bo beg bi dilrehetî xwarinê bixwe gazî jineke ecem dike. Nîn ji wê dide çêkirin. Lê ew jinik ji binî der nayê. Xwarina ku çê dike ne layiqî beg e. Bêhna û sivê Xwedo teng dibe. Beg wê qasê şiyar dibe û ji mirûzê axê fehm dike ku tiştekî ne baş qewimiye. Jê dipirse û sivê Xwedo bi dilê pak jê re meselê dibêje. Eleşref Beg pir ber xwe dikeve. Gazî Zeytûna hevjîna û sivê Xwedo dike û dibêje, Dêmek Ez ê nanê destê te nexwim û yê destê wê bixwim. Welle ji min re şerm e. Tu dayika min kirî. Tu xwarinê çêke. Ez ê xwarina te bixwim. Pey re Eleşref Beg Ûsivê Xwedo dike serdeatiyê Hesenê kurbirê xwe. Bûk jî keça Babaxanê kurapê şahê Îranê bûye. Dibêjin Husnî Xanim wisa bedew bûye ku ji royê re dibê tu der neyê ez ê derê. Bûkê di 25 Hezîrana sala 1980 de ji Rewanê tînin li çiyayê Sînegê gundê Orgofê. Di dema Şerê Cîhanê Yekemîn de Eliyê Nixuriyê wî di nav artêşa Rûsan de li Xinûsê eniya şer e û sivê Xwedo bi xwe jî ji bo yekitî û piştgiriya Rûsan di nav êl û eşîrên Kurdan de xebatê dike. Diçe serdaniya gundên herema Xerzan, Şimzê, Elîka, Zeriyê, Bazbûtê, Kevirzoyê. Di payîza Sala Hesen Nesid çardan de jî li Xinûsê dibe mêvanê Morof Axa. Pesn û methê dewleta Ûris dide. Behsa yektiya Kurdan dike. Xebera Romê çêdibe ji wî gundî yekî devî devî 70 salî hîn dikin. Û sibê Xwedo bi tevgera wî tê derdixe heşa Mîza wî ne zelal e. Lê qet şikê nabe ku ewî bêbav yê jehrê têke qehewa wî. Bi vexwarinê dilê wî dilerize. Ew êşa dil çend rojan dikişîne. Bi vegera malê ji hal dikeve. Çiyayê Sînegê kuliyên berfê davêjin. Û sivê Xwedo ji şêniyên malê re dibêje ez ê bimirim. Bi rastî jî êvara rojê cî bi cî dimire. Ji ser mirina bêwext û kambax dengbêj dibin pira sedsaleya xemgîniya êlê. Were weylo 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 lo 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 weylo Wî maqûlo min ku zozana kekê Elî Begê em ber beroyê Goyê eşîra ame berewne ofîsêrê nîkalewe ser dinyazê kekê Elî Begê sekinîne ezo bizo Goyê eşîra ame berewne ofîsêrê nîkalewe ser dinyazê kekê Elî Begê sekinîne ezo bizo.